Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyamete. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam ana yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nîsa ayet 135. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa banga Rabbê alemê li bawermenda ehlê îmanê ye. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda, gelî mumina, kûnû bibin qewwamîne bilqistî, bibin ji wan kesê ku edaletê pêk tênin. Edaletê nadine erdê ji piya dihêlin. Edaletê pêk bênin. Edaletê rakine ser linga û şuhedaa ji heqiyê re bibine şahid lîllahî ji bo Allah Teala. Yanî ji tişta heq re Ji boy Allah bibine şahid. Mesela viya emr e. Bê çawa Allah Teala emrê me bi limêjê rojî û hec û zekatê dike, eynî wilo emrê me dike ku em edaletê pêk bênin. Edaletê ser linga bihêlin. Em edaletê nedine erdê. Û em ji heqiyê re bibine şahid ji boy Allah. Welew ala enfusikum Welew ew şehdebûnî di elehiyê we de jî bê. Ya ew heqiyê bêja, heqiyê neveşêra. Di elehiyê te de jî bê, heqiyê bêja. Ewil walîdeynî Welew ew şehdebûn di elehiyê dê û bavê te de jî bê. Wel eqrebîn Welew di elehiyê eqreba û xweyiyê te û mirovê te de bê. Yanî bibe şahid. Nebê wela di elehiyê min de ye ez ê veşêrim heqiyê. Nebê wela di elehiyê dê û bavê min de ye. Yaw dê û bavê te jî bin gava ne heq bin, di elehiyê wan de bibe şahid. Bavê te û cîranê we yekî xerîb e û ew bavê te ser meselekê dawekê ketine qirka hev û zîqa hevdû da xirûcireke wa daweke wa çêbû. Tu zanê ku bavê te yî neheq e, bibe şahid bê wela heyra ev tişt nê bavê min e ê filan kes e. Aqrebayê te jî bin, xweyiyê te jî bin, kî bê bila bibê. In yekun ğeniyen ew feqîren. Ew ê ku hûn jê re dibine şahid welew zengîn bê welew feqîr jî bê. Zengîn jî bê feqîr jî bê. Gava heq li cem wî bê jê re bixin. Gava yî neheq bê bê wele yî neheq e. Nebê wele zengîn em ê terefdariya wî alîgiriya wî kin yan wele feqîr e dilê me ser tişewitê em ê alî wî bikin. Na. Yanî ya goyî zengîn jî bê gava heq heqê wî bê bibe şahid di mehkemê de bê wele heqê wî ya. Gava ne heqê wî feqîrî jî bê bibe şahid bê ne heqê wî ya. Na wela î feqîr e ez ê bi virra jê re bime şahid de qene jê re kevê na. Ya got ne heqê wî bê feqîr jî bê ne heqê wî bê ma nexwe îda me heqê xelkê jê stên bidine wan. Zengîn jî bê feqîr jî bê. Fallahu ewle bîhuma Allah Teala daha layîqtirê bi wa zengîn û feqîra ye ji we. Yanî hûn dibê qey Em ê qenciyê ji vî feqîrî re bikin wela ne heqê wî ye jî, ev ê feqîrî neheq e jî, lê ji bo ku jê re bikeve ma çima ê zengîn. Ji xwe zengîn e halê wî xweş e bila jê re nekeve. Ev ê feqîr e em ê jê re lêxin. Ya ku neyê wî bê, bê neyê wî ya. Yanî Allah Teala ji we daha nêzîktirî wî layîqê wî ya. Ew çêtir wê menfîeta wî. Yanî qey hûn ê ji Allah Teala çêtir menfîeta wî zengîn yan wîn feqîrî hûn ê bidine ber çav. Fela tettebi'ul hewa Nedine pey xwesteka dilê xwe. Yanî dilê we çi xwest? Yanî wela em ê wilo kin na. Keyfa we ji wî zengînî rê tê, em ê deqene wî zengînî ji xwe razî bikin, em ê jê re lêxin na. Ya got neya wî bibe neya wî ya. Yan wela em ê dilê me li ser vî feqîrî dişewitê, em ê ji vî feqîrî re lêxin. Ya got neya wî bibe neya wî ya. Ha nebine tabê xwesteka dilê xwe. En tadîlû gon bê welay em edaletê nakin, em ê ji heqiyê meyl bibin, em ê ji heqiyê veqetin û bizîvirin, na. We în telwû eger got win şehdebûna xwe de win xwehrîtiyê bikin, win ji rê derkevin, win ji heqiyê derkevin, Ew tu'rîzû yan bi timamî hûn dev ji şahidebûnê berdin hûn bê wela min ne tijê de ne serên pê nayêşê ez nabime şahidê vê dawê. Ya piştî got tu zanî were were bibe şahid. Fe innallaha kane bîma te'melûne xebîren Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin haya wî jê heye ew ê we ceza bike. Yanî însanekî ku Zanibê wê meselê ye. Heq li cem kê ya, kî heqê kê ye û neyê kê ya. Û ne wê nebê şahid ew mesele safî nabê. Belkî neheqî dî li wî bibê, li wî kesî. Ne heqê wî ye wê jê re kevê. Ya were bibe şahid deqe ne heqê wî jê ne wê standin. Tu bê wela serê min jê nayêşî, min ne tu jê da, ava tu pê gunehkar dibê. Vemo. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wanê ku îman û bawerî anîne. Amînû bîllahî. Îmanê bi Allah Teala bênin. Ê ji xwe mu'min a, ji xwe îman aniya, êdî Allah Teala dibê li ser îmana xwe dewam bikin. Ey ehlê îmanê, gelî bawermenda, amînû bîllahî we resûlîhî. Îmanê bênin bi Allah Teala. Yanî li ser vê îmana xwe dewam bikin. We resûlîhî. Îmanê bênin bi resûlê wî. Û wel kîtabillezî û îmanê bênin bi wê kîtaba wekû nezzele ala resûlîhî ew kîtaba ku şiyandiye bi ser resûlê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam ku Qur'ana pîroz a. Wel kîtabillezî û îmanê bênin bi wa kîtabê wekû enzele min qeblu ku beriya Qur'anê şiyandibû yanî Tewrat û Încîl û Zebûr û sed sihof îmanê bi va jî bênin. Naxwe dibê ku em îmanê bi Quranê û wa kîtabê beriya Quranê em bênin. Yanî ne ku em ê bêjin ev Încîl û Tewrata ku niha di dinyayê de di nav alema filo û Yehûdiya de ya ev kîtaba heq ya orjînala ku Allah Teala şiyandiye. Na. Ev Încîla ku niha di piyaseyê de ya. Ev Tewrata ku niha di nav lepê Yehûdiya de ya. Ew ne ew kîtaba heqîqî ya ku Allah Teala şiyandî. Xira kirine pê lêîstina. Yanî divê ku em bawer bikin ku kîtabek Allah Teala bi navê Încîlê heye, lê ev Încîl ne ew Încîla ku Allah Teala şiyandî. Divê ku em bawer bikin ku kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye, lê ev Tewrata ku niha di nav destê Yehûdiya de ne ew Tewrata ku Allah Teala şiyandî ji Hezretî Mûsa re ya heqîqî ye. Ne ew e. Pê lîstine xira kirine. Welew Tewrat û Încîla heqîqî jî bê, em li pey wê naçin. Em ê li pey şopa Quranê herin. Malûm e kîtaba dawiyê kîjan bê, divê ku em li pey wê herin. Wemen yekfur bîllahî Kesê ku bibê kafirê bi Allah Teala yanî Allah Teala înkar bike. Ve melaîketihî bibê kafirê bi melaîketê wî yanî melaîketa qebûl neke. Ve kutubihî û bibê kafirê bi kîtabê wî, Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran, yanî kîtabeke tenê jî welew înkar bike. Ve rusulihî û bibê kafirê bi resûla. Hemû Resûl. Welew Resûlekî tenê jî înkar bike, weke ku hemû Resûl înkar kirine. Mesela filah û Yehûdî erê herekê pêxemberekî qebûl dikin, lê pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam qebûl nakin. Eva bûne kafir. Înkarkirina yek kîtabê weke înkarkirina hemû kîtaba ya. Înkarkirina wê kîtabê weke înkarkirina Allah Teala ya. Lewra Allah Teala dibê kîtabeke min bi navê Quranê heye, tu dibê na wela ez Quranê bawer nakim. Eva naxwe îmana te bi Allah Teala jî nîne. Allah Teala dibê pêxemberekî min bi navê Muhammed heye, tu dibê na wela ez Muhammed qebûl nakim. Eva naxwe tu Allah Teala jî qebûl nakî. Lewra gote gotina Allah te şikand, Allah dibê Muhammed pêxemberê min e, tu dibê ne pêxember e. Eva te gotina Allah Teala te şikand, ê naxwe îmana te bi Allah Teala jî nîne. Înkarkirina yek pêxemberî weke înkarkirina hemû pêxembera ye, înkarkirina yek kîtabê heta yek herfeke tenê jî ji Quranê, herfeke tenê jî ji vê Quranê tu înkar bikê weke ku te kîtab hemû înkar kiribin, weke ku te Allah jî te înkar kiriya. Îmanê bênin kesê ku Bibe kafirê bi Allah Teala û bi melaîketê wî, bi kîtabê wî, bi Resûlê wî û wel yewmil axirî û bibe kafirê bi roja qiyametê, feqet zelle zalalen beîda, muheqeq ew ji rê derketiya bi rê derketineka dûr, yanî zehf ji riya heqiyê dûr ketiya. Naxwe ev fillah, ev yehûdî û hemû kesê Xeyrî misliman e. Evane hemû dalaletê de ne, ji riya îslamê, ji riya heqiyê derketine. Çima? Ya û îmanê bi vê Quranê nayênin. Îmanê bi Muhammed pêxember nayênin. Kesê ku îmanê bi Muhammed pêxember newênê, kesê ku îmanê bi Quranê newênê, ew ya ji rê derketiya, ew dibe kafir. Tu bê ez vê Quranê welew qebûl dikim jî herfeke tenê tu jê înkar bikê dîsa tu bûyî kafir. Dîsa tî dalaletê de yî. Allah Teala bê kî ji xeyrî Îslamê dînekî dî ji xwe re qebûl bike li pey bigerê jê nayê qebûlkirin û roja qiyameta wê di xisarê de bê. Yê bibê ji wayê got xisarê de ne yanî di cehnimê de. Innellezîne amenû Muheqeq ew ê ku îman anîbûn bi Mûsa pêxember. Di zemanê Mûsa de van Yehûdiyê ku îman bi Mûsa anîbûn. Lê summe keferû, lê piştî wê îmana xwe re bûne kafir. Ku çi kiribûn? Îbadet ji golikê re kiribûn. Mesela van Yehûdiyan ewil îman bi Mûsa pêxember anîn. Lê pişt re heta Mûsa çû çiyayê Tûr Sînayê, 40 rojî mal wê dirê, di pey wî re qewmê wî îbadet ji golikê re kirin, bûne kafir. Sima pey re amenû, piştî wê golikê re dîse tobe kirin îman anîn. Sima piştî wê îmana xwe ne keferû dîse bûne kafirê bi Îsa. Îdî gava zemanê Îsa pêxember hat, van Yehûdiya Îsa qebûl nekir, bûne kafirê bi Îsa. Ji xwe Îsa qebûl nekirin, ew bûne kafirê bi Îsa. Summe izdadû kufren, piştî Îsa re kufra xwe zêde kirin. Gava Muhammed hat, înkara Muhammed jî kirin, ava kufra xwe zêde kirin. Ha vanê wilo, yanî ava mezin e, sê neqla bû kafir. Herî dawî Bû kafirê bi Îsa û bû kafirê bi Mûsa, yanî bi Muhammed pêxember aleyhisselatu vesselam. Vanê wilo lem yekunillahu liyegfire lehum, heta ku li ser vê kufra xwe bin, Allah Teala wa efû nake. Wela liyehdiyehum sebîlen û berê wan nadê riya rast. Fêmû. Naxwe kesê ku kafir bê ew ya Allah Teala wî efû nake. Ku li ser kufra xwe bimire Allah Teala wî efû nake. Ew li ser riya batil û pûç e. Ya Muhammed, beşşiril munafiqîne, mizgîniyê bide munafiqa. Mizgîniya çi bide wan? Ê, bi enne lehum azaben elîma. Got ji wan re ezabekî bi êş, bi jan heye. Munafiq ew ê ku di dilê xwe de kafir in, lê bi devê xwe dibêjin misliman in, me îman aniye. Ha vanê durû, vanê ku bi devê xwe dibê me îman aniye, em misliman in elhemdulillah, lê nava xwe de kafir in, Vanê wilo mizgîniya ezabekî bi êş bide wan. Îdî wê nîşaneke munafiqa ji me re bêjê. Munafiq kî nin? Ellezîne ewê ku yettexîzûnel kafirîne ewlîyaa. Ewê ku kafira ji xwe re dikine serok û mezin. Mîn dûnil mu'minîn ji xeyrî mu'mina. Yanî kesê ku ji xeyrî mu'mina herî kafira bike serokê xwe, bike mezinê xwe, bike pêşîvanê xwe, bike rehberê xwe, bike lîderê xwe ew ya munafiq e. Çiqa bi devê xwe bê ez misliman im jî, çiqa li mêj jî bike, rojî jî bigire, Quranê jî bixwîne, hafîzul Quran jî bê, herê hecê jî, qurbana jî bigirêne, çi jî bike, Ku kafira bike serok û mezin û pêşîvan û rehber û rêzan ji xwe re, ew munafiq e, ew kafir e. Allah Teala dibêje. Munafiq kî nin? Ellezîne ewê ku yettexîzûnel kafirîne ewliyaa, kafira ji xwe re dikine serok û mezin, Min dûnil mu'minîn ji xeyrî mu'minan. Di gelek ayetê dinê de Allah Teala dibêje çi? Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul yehûde wen nesara ewliyaa. Dibê Yehûdiya û filaha ji xwe re nekine serok û mezin. Nekine pêşîvan. Gelo îro em misliman em biya vê ayetê dikin an nakin? Na. Me biya vê ayetê nekiriya. Ev 150 200 sal zêdetir a ku dewletê Rojhilata Navîn kafir Ewropa, Amerîka û Îsraîl ji xwe re kirine serok û mezin. Qanûnê Ewropayê layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa anîne nav xwe de kirine hakim, kirine anayasa. Xwe kirine binê NATO de, Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehîda. Serekê NATO'yê kî ne? Dewletê kafiran e. Dewletê Rojhilata Navîn jî xwe kirine bin emrê wa de NATO çi ji wa bixwazê mecbûrî taa wa dikin. NATO kirine serokê xwe. Pênc dewletê NATO ê giregir hene Amerîka, Îngiltere, Fransa û nizam çend heb pêşeş pêşeş hebê wilo giregir hene. Wê her carê dewleteke ji vayê NATO Ê Amerîka vanê giregir wê herin li dewletekê bixin. Wê herin mesela li dewleteke mislimana bixin weke li Iraqê xistin, li Sûrî xistin, li Afganistanê xistin, li Libya xistin. Wê barkine vak li Qorayê xistin. Mesela 70 sal berê Amerîka çû li Qorayê xist zulmen û barkine vaka dewletê Rojhilata Navîn got ne arî min. Hemû di binê NATOyê de bûn. Çûn eskerê xwe li wê dirê dane kuştin diriya Amerîka de. Ji bo Amerîka eskerê xwe dane kuştin. Zarwê Mislimana we di riya Amerîka de ji bo Amerîka we li wê dê da kuştin. Di Afganistanê de 20 sala eskerê Rojhilata Navîn, eskerê zarwê Mislimana di Afganistanê de xulamtiya Amerîka kirin. Nobeta Amerîka kirin. Di Iraqê de eynî wilo. Di Libyayê de eynî wilo. Her carê Amerîka wê herê bi dewletekê re harbê bike û wê bakê veqa dewletê NATOyê bê hewe nearî min. Eskerê xwe bişênin mecbûr e bişênin. Ê di binê NATOyê de re îmze kirine. Yê bê hewalan yê xwe ji min re vekin hewalan ya jê re divekin. Yê bê lîmanê xwe ji min re vekin lîmana divekin. Wê werê teyarê xwe li wê dê bar bike bi sîlaha, bi atoma, bi mazotê, bi benzînê wê bar bike û wê herê bi ser mislimana de birijênê. Ya çima hûn hûn kafira dikine serok û mezinê xwe derkevin ji binê NATO'yê. Ey dewletê Rojhilata Navîn heke hûn misliman bin ji binê NATO derkevin. Quranê NATO nas nekin. Ewropayê nas nekin. Derkevin ji binê wana. Eyebtagûne indehumul izzete Qey hûn diçin qewet û izzet û şerefê hûn li cem wa dixwazin hûn digerin. İzzet û şeref, mezinatî qey li cem wa ye. Fe innel izzete lillahi cemî'en İzzet, qewet, serkeftin, serdestî ji Allah tenê re ye hemû. Yanî dibê em ê çin kafira bikine serokê xwe deqine qewete qeweta me çê bibê. İzzet, qewet ji me re çê bê. Ya û izzet li cem kafira çê nabê. Nebe ez ê xwe kime binê NATO'yê de deqine carê NATO werî arî min. Ka NATO kengî arî dewletê Rojhilata Navîn kiriya. Her carê Amerîka wê herê li dewletekê bixê. Her carê Amerîka wê herê li dewleteke Rojhilata Navîn bixê. Wê bakê vaqa dewletê dî bê heydê eskerê xwe bişê nearî min. Hewalaniyê xwe ji min re vekin. Ya û izzet li cem kafira bi dest we nakevê. Deqe na NATO arî me bikê. NATO arî we nake, we ji xwe re dişixulênê. İzzet hemû li cem Allah Teala ye. Kîjan dewletan ku xwe bi benê Amerîka berdabê çalê de ew maye tê de. Bi benê Amerîka xwe negirin. Yanî dibê em ê xwe kine bin emrê Amerîka û Îsraîl NATO de deqene tiştekî ji me re bikin. Amerîka ti tiştî ji kesî re nake. Hemû dewleta ji xwe re dişixulênê. Ji bo menfîetê xwe berjewendiyê xwe ji xwe re dişixulênê. Ev 20 sal e Kurdê Iraqê, Kurdistana Iraqê xwe bi Amerîka girtine ka Amerîka çi ji we re kiriye? Her carê wan mijûl dike. Ya wa 20 sal in dahekê tê dewletekê ji we re îlan bike dahê dê. Yanî ne wa bi timametî ji xwe qut dike ne bi timametî wa ji xwe re digire û destê xwe tavêjê we. Na. Wa mijûl dike. Petrola we hemû ji xwe re dibe. Ev Kurdê me yî Sûrî jî, ê nizam li Kûdê jî ji Amerîka û Îsraîl bawer dikin bê qey wê Amerîka ji me re tiştekî bike. Amerîka ti tiştî ji we re nake, we ji xwe re dişixulênê. Bê anî Amerîka heta niha Tirk û Ereb û nizam çi çilo ji xwe re şixulandin, îdî niha dora Kurda ye ku Amerîka Kurda ji xwe re bişixulênê. Bi benê Amerîka xwe neberdine çalê de. Amerîka ne dostê kesî ji we ye. Amerîka Kurdan jî, Tirkan jî û Ereban jî ji xwe re dişixulênê. Sîlaha dê her du alî ya û dibê hevdu biqelênin. Seresere xwe dike dostê te û di binî de neyarê te ya. Seresere xwe dike dostê wî yê dî û neyarê wî ya. Hemûa Pev didê qelandin û kuştin. Li Amerîka ewle nebin. Dewletê Rojhilata Navîn jî xulamê Amerîka ne. Got me got Amerîka xirab e îdî qey dewletê Rojhilata Navîn a qenc in. Na. Ev jî xulamê wê nin. A di binê natoa wê de ne. Mecbûr in biya wê bikin. Ya dewlet ne dewletê Îslamê ne. Piştî got dewlet ne dewletê Îslamê bin xêr dua de nîne. Xilas. Weqed muheqeq nezzele aleykum Allah Teala bi ser we de nazil kiriye fil kîtabî di Qur'anê de. Allah Teala di vê Qur'anê suretê En'am de ji we re şiyandiya gotiye çi? En îza semî'tum ayatillahî Wextê ku we bihîst ku ayetê Allah Teala yukferu bîha têne înkarkirin, ku we dît ayetên Allah Teala, kîtaba Allah Teala, qanûna Allah Teala têne înkarkirin, we yustehze'u bîha û henek û tinaz pê têne kirin, fela teq'udu me'ehum bi wan re nenûrin. Ya we civatek dît. Ku we dît di wê civatê de înkara ayetên Allah Teala û qanûna Allah Teala tê kirin. Û henek û tinazê xwe bi vê kîtaba Allah Teala bi van ayetê Allah Teala dikin li wê civatê nenûrin. Heta yexûzû fî hedîsin xeyrîhî heta xwe berdine meseleke ştexalîke dinê de. Yanî ku civata wa ştexaliya wa ew civat bê. Li cem wan nenûrin û guhê xwe nedine wan, guhê xwe li wan pehm nekin. Heta ku wê meselê bigirin, meseleke dî biştexilin. Innekum win îzen wî çaxî ku hûn li cem wan rûnin, yanî di wê cîvatê de henekê xwe bi ayetê Allah Teala dikin, tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin, ayetê Allah Teala red û înkar dikin û hûn jî li cem wan rûnin, Win mislehum, win jî dibine weke wa, win win jî weke wa kafir in. Ya wana dewlet, ma dewletê dunyayê jî newlo ne. Orguteke go neyarê wê dewletê bê. Partîke go neyarê wê dewletê bê. Qanûna wê dewletê qebûl nekê. Te herê bi wê orgutê, bi wê partî, bi wê cemaetê re tu rûnê, te hevaltiyê bikê. Dewlet te jî nakujê, te jî ji wê orgutê te qebûl nakê. Belê, dibe yaw ev orgute hene yarê min e tu çima çê bi wara radibê rûdinî? Çima tu bi wara hevaltî û dostaniyê dikî? Naxwe însanê ku henekê xwe bi kîtaba Allah Teala jî bike, ewane kafir in, dibe ku em li cem wan nenûr in. Hûn rûn in hûn jî weke wan in. İnnallaha muhakkak Allah Teala cami'ul munafiqine vel kafirine fi cehenneme cemi'an. Allah Teala muhakkak ew ê munafiqa û kafira di cehennemê de hemûa kom bike. Munafiq yanî ew ê ku di dilê xwe de kafir in lê bi devê xwe dibiyan misliman in, diçin kafira ji xwe re dikine serok û mezin û pêşîvan. Û kafir evanê ku îdî eşkere eşkere kafir in. Allah Teala dibê ez ê vana di cehennemê de hemûa kom bikim. Cihê kafira û munafiqa cehennemê ye. Ji xwe re wê lo zanibin. Naxwe çê nabe însanekî kafir em jê re bê wela rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Gava li ser kafirtiya xwe bimrê çê nabe em bê cihê wî cennet bê. Allah Teala dibê cihê kafira cehennemê ye. Ez ê kafira, munafiqa û muşrika di cehennemê de kom bikim. Xilas. Allah Teala dest kafira nakime cennetê de. Behsê kafira bikime cehennemê de tu dibê na wela kafir jî wê çine cennetê. Ê ava got wilo bêje tu jî bûyî kafir. Tu jî naçê cennetê. Fehmû. Belê gelê temaşevanan bên vê dirê dersa xwe bi dawî bikin bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.